Zengilê metirsiyê li ser hebûna Kurdan li Rojavayê Kurdistanê lê dide. Bi vê navnîşanê Diktor Ferîd Se'dûn, diktorê Kulîja Wêjeyî ya Zankoa Hesekê li ser malpera xwe ya Facebookê rewşa Rojavayê Kurdistanê şirove dike. Se'dûn dibîne ku sedema sereke ya koçberî û penaberî û valekirina navçeyê aborî ye û ew yek berî sedema ewlehî û leşkerî ye û di heyama çar salan de ji krîza Sûriyê civaka kurdî li Rojavayê Kurdistanê bûye du beş. Beşê yekem beşê piraniya civakî ye û li jêr hêla hejariyê dijî. Beşê duyem beşê sûdedar e û karî dewlemendiyeke mezin kom bike û rewşê ji xwe re îstiglal bike û ev beş bi serkirdeyên siyasî re alîkar e. Se'dûn wê beşa sûdedar mînak dike û dabeşî şeş cureyan dibîne û ew jî ev in. Ofîsên veguhestina diravî. Welatiyên Kurd wan ofîsan birêve dibin û girêbestên nediyar tên girêdan û sûdê ji dirava siyasî werdigirin mîna şûştina pereyan û pereyên hawarçûnê her wiha pereyên nebiyasayî tên û diçin navçeyê bi rêya wan ofîsan. Cora duyan ji beşê sûdedar qaçaxî ye, qaçaxiya pakêt, mewadên hişbir, sotemenî û di vê derbarê de mafyayeke kurdî hatiye avakirin, girêdayî bi navçeyên din yên Sûriyê û ew kes girêdan û piştgiriya xwe ji aliyê siyasî dibin û carinan jî bi neçarî danûstandinê bi aliyên terorîst re dikin ji bo asankariya rê û dergehan. Cora sêyan ji beşê sûdedar qaçaxiya şûnewaran e û ew yek karesateke dîrokî ye û tawaneke dijî gel e û ew kesên hêz di destên wan de ne berpirsyar in di ber vê tawanê de ku li jêr desthilata wan şûnwar tên dizîn û gir jî tên kolan. Cora çaran ji beşê sûdedar berhemên çandiniyê ku bazirganên girêdayî navçeyên din yên Sûriyê welatiyan neçar dikin ku berhemên xwe bi erzanî bifiroşin û bacê jî li ser deynin. Cora pêncan ji beşê sûdedar qaçaxiya ajelan di rêya sînorê Iraqê re ji aliyê bazirganan ve birêkeftin bi aliyên leşkerî re. Cora şeşan ji beşê sûdedar îstiglala wizeya betrol û gazê û bikaranîna parzongehên betrolê ku jîngehê pîs dikin û nexweşiyan jî belav dikin û her aliyek bîrên betrolê yên ku di bin desthilata wê de ye ji xwe re îstiglal dike. Se'dûn da zanîn ku ev yek dibin sedem ku pereyên navçeyê bikevin di berîka asteke destnîşankirî ji civakê li ser pişta xirabiya rewşa jiyanê ya welatiyan û ew yek dibe faktereke serekî ji bo koçberbûn û penaberiyê.